Îro daxuyanî dan em ê van jî bi we re parve bikin. Niha berfireya nûçeyên me. Belê temaşevanên hêja me got îro li Helebê vê êvarê di encama êrîşên hêzê yên Basî de sê endamê Komîteya Parastina Gel ya Sivîl hatibûn qetilkirin û 11 kes jî birîndar bûbûn. Ji bo ku em di derbarê rewşa li Helebê ya dawî de û kesên ku hatine qetilkirin û kesên birîndar rewşa wan çawa ye û navê kesên ku hatine qetilkirin bigirin li ser xeta telefona me hevalê me rojnamevan amade Xeyrî Sîdar li ser xetê ye. Xeyrî êvar baş. Êvar baş. Xeyrî rewşa dawî ya Helebê çi ye? Vê êvarê nûçeyek ku hat bidestxistin sê Kurdistanî li wê derê hatine qetilkirin. Navê wan Kurdistaniya û ji me re bi me re parve bikin û her wiha rewşa dawiyê çi ye û kesên birîndar rewşa wan di kîjan astê de ye? Belê. Ji ber şer û pevçûnên vê dawiyê ê li bajarê Helebê yê Sûriyê ê gelek pirsgirêkên nav jiyanî jî bi xwe re anî wek pirsgirêkên elektrîkê, pirsgirêkên çûyîn hatinê, pirsgirêkên avê, dîsa pirsgirêkên erzaq. Ji ber vê jî bi taybetî jî li herêmên ku Kurd lê dijîn weke Eşrefiye Şêx Meqsûd jî ji ber vê yekê ji ber ku ev pirsgirêk were derbaskirin îro ber danê ber bi êvarê saetên ber bi êvarê ji Meclisa Gel û her wiha ji endamên Komîteya Parastina Sivîl komek xwestin herin erzaq bînin van pêdiviyên gel ji bo ku derbas bikin. Ev li ber konvoyekî yan kerwanekî bi deh wesayîtan bi rêketin çûn nêzî balafirgeha Helebê jê re cihê dibêjin ber pira Helebê. Wê derê piştî ku kontrola noqteya kontrolê a Artêşa Azad derbas kirin çûn 300 metreyê ku nêzî kontrola noqteya kontrolê ya hêzên rejîma Sûrî bibin di mesafeya 300 metreyê de ji aliyê hêzên rejîma Sûrî de gule li ser karwanên ku meclisa endamên meclisa gel û herwiha endamên komîteyê parastina sivîl gule ser wan hate reşandin. Dîsa li ser vê der dor eskerên ku bi der dor cih bibûn jî rejîma Sûrî jî gule reşandin. Her wiha agahî ku hatin ber destê me di hewa de ji aliyê helîkopterê ve jî hatine gulebarankirin. Li ser vê yekê sê endamên parastinê ê komîteyên parastina sivîl jiyana xwe ji dest dan û gorî ku agahiya hate ber destê me jî hejmarê agahiya dawî hejmara birîndara jî ne 11 ye 12 ye. Kesê ku jiyana xwe ji dest dane jî navê wan Mihemed Silo, Kamuran Mistefa, Ferhat Müslüm Ebdî û 12 kesê ku birîndar jî bûme bûne niha rakirine nexweşxaneyê têne dermankirin. Ji wan yek jî agahiyên ku hat destê me birîna wî giran e û gel jî li ser vê yekê niha herikîne pêşiya nexweşxaneyê û li wê derê niha li hev civiyane û li vê helwesta êrişkar a rejîma Sûriyê jî bi awayekî tund protesto û şermezar dikin. Agahiyê ku niha di derheqê vê bûyerê de li ber destê me ev in. Baş e Xeyrî, niha şer û pevçûn li wê derê berdewam in yan rewşa şer niha di kîjan astê de ye? Îro ji danê sibê û vir ve rewş hinekî aram bû, agahiyê ku hatin ber destê me û qasî ku me jî dît şer û pevçûn îro tune bûn. Lê duh hetanî ber destê sibê jî şer û pevçûn dewam kirin di navbera rejîma hêzên hêzên rejîma Sûrî û Artêşa Azad de, taybetî jî li li herêmên weke Selehedîn û Heyderiye, Şêx Faris di wan der doran jî gelek şer pevçûn qewimîn û dîsa hin agahî hatin ber destê me hin baregehên leşkerî ê rejîma Sûrî ketine destê Artêşa Azad û her wiha 12 kes jî di encamê êrişekî rejîma Sûrî de jiyana xwe ji dest dabû. Lê îro ji danê sibê û vir ve rewş hinekî aram bû. Belê. Belê spas dikim Xeyrî ji bo agahiyê te. Bi min xweşiyê de dem baş. Belê temaşevanên hêja em ê bi tecrîtê berdewam bikin. Ev 13 sal in Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan di bin tecrîtekî girankirî de li Îmralî tê ragirtin û ev saleke sibe sala xwe temam dike. Li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan tecrîtekî bênavber didome. Ev saleke Rêberê Gelê Kurd bi malbata xwe û parêzerê xwe re nikare hevdîtinê çêbike. Îro ev bû sedema gelek nerazîbûna û ji gelek sazî û rêxistinên Kurda nerazîbûn hat. Yek daxuyaniyek jî di derbarê mijarê de ji Konseya Rêvebir a KCK'ê û ji Komîta ya PKK'ê hat. Di rojeva rêxistinên siyasî de tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan a ji 15 Sibata 1999 ve li Îmraliyê dewam dike heye. Ev salek e dewleta Tirk nahêle Ocalan bi parêzer û malbata xwe re hevdîtinê pêk bîne. Serokatiya Konseya Rêvebir a KCK'ê û Komîteya Rêvebir a PKK'ê di daxuyaniyên xwe de destnîşan kirin ku tecrîda li ser Ocalan ti caran nikare were qebûlkirin û divê şert û mercên tenduristî, ewlekarî û tevgera azad jê re werin afirandin. Serokatiya Konseya Rêvebir a KCK'ê destnîşan kir ku bûyerên li Rojhilata Navîn xwedî girîngiyeke dîrokî ne û hate gotin pêvajoya em tê re derbas dibin ji bo pêşeroja gelê Kurd xwedî taybetiyeke dîrokî ye. Serokatiya Konseya Rêvebir got bi peymana Lozanê ku 89 sal li pey xwe hiştin, gelê ku herî zêde zirar jê dît gelê Kurd tê. Daxuyaniya KCK'ê wiha dewam kir, Gelê Kurd jî êdî bênasnamebûn û koletiyê qebûl nake û di tekoşîna xwe ya ji bo jiyaneke azad û wekhev bi gelên herêmê re di bin banê statuyekê de şansekî serketinê bi dest xistiye. KCK'ê destnîşan kir ku dewleta Tirk a rastî li vê herêmê dît ji bo destketiyan asteng bike, konsepta bihêzkirina tevgerê û tepisandina gel ji serê sala 2011 ve xistiye rojeva xwe. KCK'ê di daxuyaniya xwe de got, Ji ber vê yekê pêvajoya diyalogê ya Îmralî û Osloyê ku di wê demê de dewam dikir, bi dawî kir û pêvajoya şer da destpêkirin. KCK'ê diyar kir ku sedemên keştî xirabe ye û muxalefeta hewayê ya ji 27 Tîrmeha par ve hikûmeta AKP'ê didê pêş, dereweke fermî ye. Di daxuyaniyê de hate gotin, tecrîda li Îmraliyê bi polîtîkaya tasfiyeyê ya navendî ya AKP tê birêvebirin, bi tecrîdê şikandina berxwedana gel hedef hate girtin û AKP li dijî gelê Kurd pêvajoya şerê topyekûn da destpêkirin. Serokatiya Konseya Rêvebir a KCK'ê destnîşan kir ku dewletên Yekîtiya Ewropayê jî bi bêdengiya xwe li hemberî van pêkanînên AKP'ê bûye hevkarê wê. KCK di daxuyaniya xwe de got, Li dijî tecrîda li Îmraliyê divê gel jî berxwedana xwe zêde bike. Komîteya Rêvebir a PKK'ê jî di malpera xwe ya înternetê ya fermî de daxuyaniyek da û berxwedana Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan av 13 sal in li Îmraliyê didome silav kir. Di daxuyaniyê de hate gotin, faşîzma AKP'ê di pêkayîna tecrîda girankirî ya ev deh sal in didome û îsal veguherand îşkenceyê, hêza herî zêde ji hêzên modernîst digire. Daxuyanî wiha didome. Îro têkoşîna li çar beşên Kurdistanê û li her cihê gelê Kurd lê ye, civakbûyîneke azad û demokratîk ku nûnertiya xwe di Rêber Apo de dibîne, ji bo afirandina vê sîstemê û mirovê wê ye. Ev jî di bingeha xwe de têkçûyîna sîstema şaristaniya dewletperest e. Pkk bal kişand ser berxwedana gelê Kurd û xwedîderketina li Rêbertî û azadiya xwe û ev bang li gelê Kurd kir. Heta Rêber Apo azad nebe, gelê me û tevgera me wê di hemû astan de dest ji şerê gel ê şoreşgerî bernede û bi nîşandana hemû hêza xwe wê serhildan û şerê parastina rewa derxê asta bilindtir. Ji ber vê yekê em bang li hemû kadro û milîtanên xwe dikin ku tevlî berxwedana Rêber Apo ya li Îmraliyê bibin û heta azadiya Rêbertî û gelê me saz bibe berxwedanê xurttir û berfirehtir bikin.